ئەvە چەندەکە لایەنên سیاسیên herêmê mijûlîweyekê ku bigana sazaneke niştimanî ji bo pirsa serokatiya herêmê lê heta noka neketine çû sazana li ser wê yekê lewra xelkê Kurdistanê û pêkhatin olî jî bêzar bûne ji ber vê çendê. دخوازم ji cîhatên jeolojiyê û siyasetmedarên me bigihin rêkewtnamekê merca me ewa rêkewtname çî bê bi çî awa bê bi çî rêkê bê vê bigin çingû hêdî besa êş û nal û derdeseriya hawelatî hêdî besa ew problemê wanin wan tîrêşkê rojêt nexweş û leşê wan bişojin didenê bi rastî ez dibînim heker ev siyasetmedar û ev partên cora û cor û ku dikene şerê li ser menasiba û li ser kursiya û ez dibêjim wezع dê bitir û bitirib nexweşî veçit û Eger ev partî Kurdistanê pêk nekin û negejne biryarekê ku hikûmetekê danên û serokekî danên ez bawer dikim ev ya bi dest ve înay dê hemûkê li derden ev jî dê bite cihê metirsiyekê bo xelkê û bi taybet bo xelkê me êzidî çünkü em êzidî du zerîbat deyin wextê firmanek li ser Kurda têt em êzidî ku Kurdê tiresenîn em zerîba xwe deyin wextê firmaneke li ser êzidiya jî têt em her êzidî Şêx Mîrza tementirîn oldarê êzdî ilperestgeha Lalişê dibêjit pêdiviya layanên siyasî çavê xwe bidene xelkê û nakokên xwe bihêlin û bigana sazanekê û dîsan dibêjit eger negana sazanekê dê xisar bin li cem xelkê xwe û her wesanek Xwedê jî. Her kesekî guhêwî nel feqîr û jarê bit nel belingazeyî bit ew dê xisar bit. Ebat li Xwedê dê xisar bit. Belingaz tu cînarê belingaza feqîr û jar bila guhêtel belingazê te bit. Sibê hêvarî gav û saet nanekê, xwarinekê, vexwarinekê, mesrefekê da Xwedê Teala hiş ve her duka biket, da Xwedê Teala ve her duka sitare biket. Borîna jiyana xwe rojane de xelk û pêkhatên Kurdistanê daxwazî ji layanên siyasî dikin ku bigana sazanekê nebtinê ji ber van kewdan û qeyranên nû herêm tê radborît belkû ji ber azadiya wan ya take kesî û mafê wan yê olî û wekî ew dibêjin eger sazan çê nebît dê zengila metirsiyê li ser man û nemana wan lê det. Omer Reşîd ên Artî, Perestgeha Laliş.